Navê min Fîxan Hîmo ye, mamosteyê ziman û wêjeya Kurdî. Ji xwe îxtîsas beşê me ev e. Ji xwe wek Akademiya Şehîd Egîd Cîlo bi rastî yanî têkiliyayê bi branşê Kurdî ve ye. Ji xwe armanca vê akademiyê jî ew e ku asta mamosta xurttir bikin, yanî bi awayekî akademîk perwerdeyê bidin. Em bêjin ji hemû bajara mamoste tên komkirin, yanî ji bajarê Rojavayê Kurdistanê. Xwe hemû branşê me li vê de perwerde li ser tê dayîn, yanî wek ziman û wêje, wek zanyarî, wek bîrkarî û her wekî din. Di vir de jî ji xwe dewre her meh heye. Ev dewre jî çawa pêk tê? Sê qonax in an jî sê beş in. Beşa seretayî heye, beşa navîn heye û beşa amedayî. Beşa seretayî ji xwe hemû branşa yanî wek mamosteyê refê tê nasîn. Hemû branşa bi hev re dibe. Lê dema dibe navîn an jî amedayî li vir wek îxtîsas çêdibe her yek û branşê xwe taybet dibe. Di vê derbarê re xwe ev di dema sibehê de branş tê dayîn lê dema dibe piştî nîro ew jî wek sê saeta wana rêpedagojî an jî rêbazê dersdayînê tê dayîn. Armanca sereke ji xwe me got xurtkirina mamosta ye. Yanî mamoste berê di peymangeha derbas bûne, berê wek got dibêje perwerde dîtine lê asta akademiyê armanca me jê ku mamoste pispor bibin di madeya xwe de wek got dibêje jêhatî bibin. Ew branş in lê rêbazê dersdayînê dibe ku neke helbet şaştî di rêbaz de hene. Yanî em wek em bêjin perwerda Rojavayê Kurdistanê ji ber ku nih e yanî ev neh sal şoreşê derbas bûye. Bêjin ev dewletên ku Îsal 40 sal an jî 50 sal perwerdeyê dide. Hîn jî em dibînin kêmanî li cem wan hene di aliyê rêbaza de, di aliyê em bêjin perwerdeyê de an jî awayê dersdayînê de. Li cem me li vê de dixwazin ku sîstema me bi awayekî yekker perwerde yekker be. Ne her dibistanek an jî her herêmek bi awayekî an jî bi rêbazekî perwerdeyê bide. Yanî armanca me ya sereke ev e ku perwerde bi rêxistinkirî be an jî bi sîstemekê yekker be ku perwerde serkeftî be. Ji xwe ana îro ro perwerdak ana em berdewam e. Ev heyî 15 ro em perwerdê didin. Ji xwe ev grûpa hatî grûpa seretayî ye. Ji xwe her meh em bêjin grûpek heye. Yanî vê meha hanê seretayî meha bi dû di em bêjin navîn e û a bi dû di ji xwe amedayî ye. Di vir de jî wekî dijî heye meselen beşê zanistî hene û beşê wêjeyî hene. Yanî dewrenên hene giş zanistî ne. Yanî wek madeyê zanistî wek bîrkarî, fîzya, kîmya û her wekî din. Beşê din jî ji xwe têkildarî branşên wêjeyî ne. Rêbazê akademî ne wek rêbazê ezmûna ye an jî rêbazê nû ezmûna dawî tê çêkirin û mamoste li ser wêna tê nirxandin. Na, rêbazê me ne ew e. Rêbazê me awayekî rojane tên nirxandin an jî her heftî em mamoste li hev dicivin û bi giştî mamoste mamoste em wan dinirxînin. Ji aliyê têgeha de, ji aliyê em bêjin çi qesî agahî li cem cem vê mamostî hene an jî hêza wî û kîja refê kare perwerdeyê bide em va gişa dinirxînin. Tevgera înî rojane çilo ye, kare rêveberiyê bike an jî kare bide refa yekê an di dua an em bêjin navî. Em asta mamoste di wir de jî de diyar dikin. Yanî li vê de wek ekîbê akademiyê nêzîkî 25 mamosta hene. Ev mamoste jî bêjin piraniyê wêna Zanîngeha Rojava qedandine. Mamosteyê di jî wek ku dibêje mamosteyê destpêkê nê kevn in ê ku di îxtîsasê xwe de pispor in. Yanî li gor pisporbûna mamoste ev mamoste tên hilbijartin û tên diyarkirin. Yanî akademî ez bêjim 2019 de vebûye. Yanî her meh em bêjin perwerde hene. Ji xwe ew rewşa korona jî yanî nêzîkî 10 heya 11 12 grûp me perwerde kirine. Ji xwe ev bêjin nexweşiya korona derket demekê em baş sekinîn ew jî wek dibêje bi giştî saziyê me hatibûn sekinandin. Lê piştî korona dîs me dest bi perwerdê kir û hîn jî ana perwerde berdewam.